Li bajarê Deryayê hate diyarkirin guhêzên rejîmê û bi piştevaniya milîşiyên xwe hewl dan ber bi bajêr pêş bikevin. Lê ewrastî bersiva berên leşkerî yên girêdayî odeya operasyon El Mersus hatin û bi sedema wan bersivan hêzên rejîmê bi piştgiriyeke tund berê xwe dane bajêr. Her wiha û piştî gomilîşiyên Hizbullah hejmarek ji navçeyan li Deryayê kontrol kirin, berên leşkerî êrişê wan kirin û di encamê de 4 çekdarên wan kuştin û tankeke wan jî têkşikandin. Di heman demê de li taxên Deryayê yên rêzgarkirî, firokeyên rejîmê û yên Rûsî wan bi bêhtirî 30 êrişên esîmanî armanc kirin û di encamê de 2 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Ji aliyekî din ve Artêşa Azad li bajarê Deryayê ragihand ku wê odeyeke nû bi navê operasyona Rasu Sufûf li navçeyê ava kirin û armancê ew e dabersiva hemû pêşketinên rejîmê ber bi taxên bajêr ve yên rêzgakirî bidin. Li Rojhilatê Helebê jî hin çalakvanan ragihandin ku milîşiyên bi ser rejîmê ve bi taybetî milîşiya Ennûcebe bi darvekirineke komî dermafê welatiyên bajarokê Miskena pêk anîn û ew yek hat piştî goçekdanên Daişê ji heman bajarokî vekişiyan. Wan çalakvanan danezanîn ku bi darvekirin dermafê 21 malbatên bajarok pêk hat û nêzî 5 welatiyan jiyana xwe ji dest dan di nav wan de zarok hebûn. Ji bilî ku bi 10 welatiyan hatin dîlgirtin, dawan li dijî Daişê wekî mertalê mirovahî bikarbînin. Li gorî heman çalakvanan, ta dema niha çarenivîsa bi dehan ji welatiyan nediyar e.